Hevalî Saleh 15 Aralıkê hat girtin. Notû di ku Antalya. Di mala xwe de hat girtin. Şev di saet sê şevê vî pencera mayê xistin. Wextê ji xwe nû hatî binçavkirin gelek zêde îşkence dît. Ji min re got got wextê wî şeva min girtin wî şevê difina wî şikênandin vira difina wî şikênandin. Îşkencekî zêde dît. Piştî îşkenceyê serî wî tê de süreklî got deng ji guhî serî min têtin. Ji guhên xwe emeliyot bûye. Ez 14 de zewicîm. Ez 16 salî Kurgî mî mezin çêbî. Wextê hevalî Saleh hatî girtin ez 18 salî bûm. Min diq zarok hebî. Piştî 18 salî tam yanî sala wi temam bî bofo hat girtin. Saleh hat girtin hat bin çava da. Heşt meha piştî wi nû keçika min Xwedê da. Min ji ewlî hiç his nekir ez bênim dinyayê min got bofo hat girtin. Elhemdulillah min anî dinyayê. Min got ez min bargê giran da pişta xwe. Ez çi 33 sal e bî 34 sal e. Me evlîlika xwe hêsa qeyda me hebû li gund wextê em li gund me qeyd kiribû. Ez çûm nifûse me li wê derê xwest kimliga xwe û tiştê xwe min nifûs cizdanê xwe evlenme cizdanî me li cezaevî de çêkir. Digotin ne têliştin em biçî görüşe. Me li cezaevî de evlenme xwe çêkir. Yani hêsa derbas bî. Wextê nû hatî girt ez sürekli ez çi mehe cogê ez çûm. Em ji xwe re dişixulîn. Ez zarok bîm, ez biçûk bîm. Zarokî min li dora min roj heta êvarê ez çûm boxça de dişixulîm. Êvarê ez tehta mal heta êvarê min serî hat şişt, cilî hat şişt. Min dê dê wesa mezin bîn. Ez min heftîge mehek diçûm îş, ez deh roja nediçûm îş. Wextê ez diçûm îş zarokên min biçûk bîya. Xesiya min îş nebî. Man wa dera jintiya min ew ê zarokên wê biçûk bîn. Hasilî me mezin kir zarokên xwe. Me mezin bîn. Xwedê ji alîkariya me kir. Em gelî girtingê gel. Ji Îzmîr bigire, ji Yozgat bigire, ji Qiriqele, ji Enqere, Sincan. Em li hemî dera geriya. Ji bo min gelek zehmetî min kêşa. Ji bo min hese zehmetî kêşa. Ez gênc bîm, zarokên min biçûk bîn, min zarokê xwe bi xwe re dibirî ez çûm. Yanî wesa min zêde acı çekmiş kir. Min zêde derd û kul dîtin. Min zêde yanî ev gova min tavat min here ber her milî xwe dikirin min wesa gova xwe tavat. Me piştî girtina û sê sala hekim nedonê ez çûm görüşê em tehdîn. Piştî sê sala min barike çêkir yani tem. Paşiya welî sale sadê û sadê heftê guhî xwe nobînitin. Şet me cihozî tê de ya nobihîtin guhê xwe nobihîtin. Îşkence îşkence kirîn ya serî wi ji guhê xwe emeliyot bîye. Didan devî û de nemoye. Didanên wi hemî şikênondîn. Ji qelbê xwe rehetsiz e, şekerî wi heye, tansiyona wi heye, întihaplî romatîzme vere ye, ji bel fitih hatiye emeliyot kirin, neçû rovise xwe got ez ji ber pişta xwe dibîn wi got ez neşe rovise xwe. Yanî pir zorê dikêşitin. Sürekli ceza didinê. Sürekli hat dihûn pêrîş 15 roj hücre cezasî dovînê. Sürekli wê dêş beli xwe jê navê hücre cezasî didinê. Yanî ez bêjim noberdin. Tiştik nînin cezoyê we xilos bûye noberdin. Pîşmanliqe dan pêşiya we dibên pîşmanliq werin pîşman bibin. Pîşman bibin em ê hewe berdin. Ew jî dibên em pîşman nabin. Me Yani em Kurd in, em ji bûna Kurd ezmanê xwe ketin vi derê, em pîşman nabîn, bila em di vira de bîn. Cezayê xwe ji xilas kirîne, noberdin. Kurdo qandirmî şit kin, milik bin em ê aşîtî bikin, girtîn siyasî noberdin, hema me qandirmî şit kin, me ew dît kin, hîç de tişta wesa adimik navêjin. Eyne em çîn cezaevî, îşkence heta we em diçîne wi derê pir zorî li me dikin, pir ew diyo li me dikin. Yanî îşkenceyek zêde li ser we heye. Yanî bariya me te ku çawa pê bêtin. Wanî Öcalan ji wê derbikevitin, ev nesoxîn hinde ağır, ev nesoxîn hinde yanî Ew dî inceq wesa baweriya me pê bêt. Wextê însan nexweşî her çend sal e cezayê vê de û însanên yaşlı û însanên. Axir ne sox ne berdin tê çawa qîma me pê bêtin? Hema wê sox xwe xwe li mola xwe bêjin em em ê vi îşekî nû me kurdo qandirmî şit kin û wey hemî coro qîma me pê niwêtin. Salge sûre ji tişt ki nebîya. Wey hino gote gov gi nehotiya ovatin. Gov gi neovatiya xwe pênin. Yanî ti gov neovatin kî? İşte gov gi neovatin komîsyona xwe ava kirîne. Yanî boş boş neava kirîn. Yanî ne ev nesoxîn girtîgeho de nehotî berdan. Yanî ew dîgê gov gi ezmonî me ew dî nekirîne. Tişt ki yanî tişt ki nekirîn. Em bêjî ev tiştê kirîn gov gi ew dî neovatîne. Tê çima qe çawa qîma me pê bêtin? Dikim xwe xwe ji xwe re dikin û dibêjin û tişt dikin nakin. Çima wey gotê ez bêjim çi Umut Heqî hema bên Umut Heqî. Umut Heqî ji xwe re dibêjin tişt dikin nekirî nekî Umut Heqî. Kî pêşî o girtiye? Çi bitin li dayîk got bitin. Kes dî novit. Yanî ev solge în dayikîn ho bolo nehotîn kuştin, esker nehotiye kuştin. Çi keçin yanî em ew dî bîne keyf xweş bîne. Çimkî cenoze nehotîn. Yanî î tirkonî ji tê coy dî ew î ji feqîrin gunehin. Mesela ew î ji kurên xelkê ne. Kuştin û eskero keyfo me jê re noêtin. Em dayikên kurdo, dayikên me kurdo ji xwe êş û derd û kulî dîtîn. Tişto bêt ser mirî me mi bikîn. Ez şer em his ke ev şere temamî xuloz bibe, temamî bêt sekinandin. Tişto bêt milî me em his dikîn bikîn. În me kurdonîş eskerîn me kurdonîş çin eskerî doyikîn hon ferqo me kesi noêtin. Em his dikîn destî xwe hemî teyde bidîn hev bêjîn berse bilo doyikîn eskerîş nedgirît î tirkonîş negirît. Doyikîn tirkonîş bilo rovin bêjin berse în kurdonîş bêjin bese. Yanî derdî kêşoyî doyîko kêşo ye. Gî doyîk rovin ser xwe bêjin berse em belkî xwedê. Yanî doyîk rovin tê belkî do aşî dê çê bibit. An wegî dê her kes li mola xwe rûnet, her kes î derd û kul kêşoyî doyîk in. Doyîk bilo bes doyîk bigirîn, bilo bes doyîk dilê we biêşit. Hes dikim yanî birotiyo gelî tirk û kurd çê bibit. Bes kurd bên kuştin, bes kurd ew dî bibit. Bilo birotiyo gelî erebîş çê bibitin, ew îş însan in, ew îş mireh bin. Ez hes dikim birotiyo gelî tirk û kurd çê bibit. Hemî têy de eşîtîkî bikevit vi umetê, vi dinyayê. Qedero me kurdon û tirko eyne ya. Yo tirko em windo bikî tê tirkîş windo kin. Em windo bikî tê kurd erebîş windo kin. Ertiq kes newêre tedî pêşiyo kurdo bigirit. Kurd ne kurdî berê ya. Yanî çend ji kurdo bê kuştin he çend tê ji tirkonî şê kuştin. He çend tê ji erebonî şê kuştin. Hinca em hes dikîn bes em doyîk bigirîn. Me gotî heta rojek em dimênî hêviya we tê kengê were tê kengê meytê bîn û em bixwînîn. Gencin. Ji zarokê.